سرکردەیەک پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا دازانین ku navçeyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê berevqûnaxeka nû diçin. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û berpirsê giştî rêxistina Partiyê Ebdilkerîm Mihemed di hevdîtineka rojnamevanî de derbarî navçeyên Kurdî li Rojhilatê Çemê Feratê li Kurdistana Sûriyê berevqûnaxeka nû diçin û rêxistina terorîstiya Daişê mîna hêzeka leşkerî li ser xakê nema. Lê wekû Hizr û Bîrobawerî hêjî heye û berdewam e. Wê pêkhateyên deverê bi hev re alîkar bin ji bo paqijkirina deverê ji Daeş û Hizrê wê li navçeyê. û navçe berev çareseriyek û rêveberiyek nû diçe. Wê Emerîka bikarbe çareseriyana nû û pêkhatî ji deverê re pêşkêş bike. Derbarê navçeya aram de berpirsê rêxistina partiyê wiha got. Nerîna me derbarê navçeya aram de ne wek nerîna Türkan e. Ji bo me navçeya aram bi biryareka netewî navdewletî ji neteweyên yekgirtî û dibin serpereştiya hevpeymaniya navdewletî bi awayekî rasterast be. û şêweyê rêveberiyê divê hemî pêkhateyên deverê li xwe bigire û divê ewleh û demokrat be û dadperwerî ji bo hemî aliyekî hebe û mafên Kurdan têde parastî be. Derbarê vegera rejimê ji bo navçeyên Kurdî li Rojhilatê Çemê Feratê endamê Polîtbîroya PDKSê wiha got. Zehmeta carekî din rejim vegere ji ber ku hevpeymanî û Emerîka li navçeyê ne. Lewma cihê rejimê li deverê nîne. Em Sûriyeyeka nû bê tondrewî û bê sitemkarî û Sûriyeyeka dadperwer wek hev dixwazin û ji bo hemî Sûriyan be. û mafê hemî kêmîneyên olî neteweyî têde hebe. Derbarê Yekrêziya Navmala Kurdî de endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya berpirsê giştiyê rêxistina partiyê Ebdilkerîm Mihemed wiha got. Em çi Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê be û çi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya be danûstandin û nêzîkbûnek li ser bingehek rastîzm dixwazin û mafên her aliyekî têde were parastin. Ne danûstandin tenê ji bo danûstandina bin. Her wiha girantiyeke navdewletî jî hebe. û taybetî dewletek mîna Emerîka ji ber ku ew îro li navçeyê amade ye.